Qiyada muweqet bû, kesekê berniyaz bû li devera Zaxo, ji dayikbûna 1945 li Zaxo, xelkê wê deverê ye, sala 1969 bûye pêşmerge heta sala 1975. Seyîd Hesen pêşmergeyekê çalak bû li serdema şoreşê heta 75, lê mixabin piştî ajbetal çêbî û xiyanet li gelê Kurd hatiye kirdê ji layê ser kirdê twa ve û îtîfaqiya Cezayîrê çêbî, gelek pêşmergê wî serdemî revî yan ku çû wek aware bû li Îranê û hindek xwe teslîmî hikûmeta Iraqê kir, lê Seyîd Hesen êkî ji wan kesa bû qebîl nekiriye xwe teslîmî hikûmeta Iraqê kir, belkû beref Îranê çûye û li wêrê aware bûye. Hesta neteweyî li dev Seyîd Hesenî geleka bilind bûye û her yê viyayî berdewam bît di xebata xwe de Kurdayetiyê de. Sala 76ê dema qiyada muweqet çêdibîtin ew jî êkî ji wan kesa ye berev Kurdistana Iraqê têt û wesa hizir diket ku dê hêt dê Kurdayetiyê kin, dê hêt dê dest bi şoreşa xwe kin, gel qiyada muweqet nedizanî ku ev planeke yê virekî newêrê da ku hindek ejîndayet hikûmeta Iraqê ya Îranê li wê menteqê cêbecê kin. 76ê vedigerîte Kurdistanê wek berpirsê hêzeka pêşmergeyî wî demî mefreza wan ev kese bûn êk Selîm Sûran yan Cewher Nameq, Kerîm Şengalî, Kemal Kerkûkî, Ebdurehman Pêdeyî, Ebû Enter, Ebû Newal, Xazî Zêbarî ev hemî mefrezeka ya pêk de bû ku Seyîd Hesen jî êkî ji wan bû hatin li menteqa Behdîna û dest bi kar û xebatên xwe kir û çalakiyên xwe kirin û xelk kom kirin û mefrezeyên pêşmergeyî çêkirin û Seyîd Hesen bû berpirsê menteqa Nêrwey Rêkan li wêrê bû wek fermandekê hêza pêşmergeyî. Helbet niyetê di vî Seyîd Hesenî paqij û safî bûn, însanekî kurdperwer bûye, însanekî baş bûye, ewî çi hizret xelet nekîne û çi tiştên xirab jî neviyane bû wek çar û ket nav partiya da gelek kesê hey yê şova partîbûn yanî kurdayetî nizanin ku ku partî nemaya û û û û yê dibîne yê dibîne ew dibêjin tacir û bazirgan. Ya Seyîd Hesenê jî piştî hingî bûyî derket teb'en Seyîd Hesen di şerê Hekarî de wextê şerê Hekarî de çêbî Seyîd Hesenî li wêrê dijî vî şerê rawestiya û li gel wan heval hevgurê xwe axift, qiyadê hingî axift û tê ez li gel vî şerî nînim û ev tiştê ev dikin bênê Kurd kujî, bênê bira kujî. Ez ebeden li gel vî nînim û gelek hewl da li gel gel Samî gel Samî Şengarî wan gel Kemal Kerkûkî û Selîm Soranî û Kerîm Şengalî gelek minaqişe û guftûgû kirin ku em vî şerî nekeyin. Ji ber ku ev e şerekî xirab e, em dê çawa çîn vî xelkî kujîn. Ev e jî pêşmerge ne wekî me, ev e jî yanî ev tiştê hîn dibêjin ku ev e hikûmeta Iraqê direkîne piştê û dihên me den û ev e ev e propagandeke min xwe barî beyîne. Wî bi Seyîd Hesenî gelek ev ku dibêjin hewl dan ku ev şere çênebît yan şerî neket lê neşiya ku wek berpirsê hêzekê ya taybet ya pêşmergeyê neşiya beramber biryaret mezin rawestîtin. Mixabin şerê Hekarî tête destpêkirinê û şer çêdibîtin Seyîd Hesen biryarê det ku şerî neket û şerê birakujiyê jî neket. Çît berê wî dana mantiqekî ku şerî biket, şerî naket. Komeka mefrezeka Yekêtiyê tên 18 kes in hemiya digirît û gel xwe dibet bêt werin. Û çît berev Sûriyê çît wan 18 kesa xilas diket nakujît zanîtin. Ew wa bigirin dê kujin biryarê didet ku beşdarî vî şerê qirêj nemîtin wan 18 kesa gel xwe dibet û çît û berev sinûrê Sûriyê çît û daxilî Sûriyê bît xwe jî xilas ket û jiyana wan 18 kesa jî xilas ket. Ji ber ku îman bi şerê birakujiyê nebîye. Îman bi kurd kujiyê nebîye. Bi rastî eva Seyîd Hesenê kirî helwestekê camêrane bîye, helwestekê kurd perwerane bîye, helwestek bîye dijî şerê birakujiyê. Eva tişteke bo mêjû dê bû hêta nivîsînê. Lama wan 18 kesa xilas kir. Taban ew 18 kes hindek ji wan niyet jiyanê danînin, hindek ji wan hişta jiyanê dane. Mesela êk ji wan ew ê hingî wê xilas kirin Adil Mîran ye ke bide pismamê Fazil Mîranî nûke li welat de dijît. Êk ji wan Mistefa Xoxê ye ke berpirsek bû ew jî heta berî du sala yê wefat kir. Yani evî Seyîd Hesenî hizra wî ya neteweyî ya Kurdistanî. Geleka zal bû li ser wî û meztir bû ji qiyada me qet û hizbayetiyê. Ewî hemî wexta digot ev çekê min ra kirî çekê şerefê ye, ez ê hatîm vî miletî pê rizgar bikim, ez ê hatîm şerê dijminê gelê Kurd bikim, ez nehatîm me Kurda pê bikujim. Lewma ev tişta hemî refiz kir û qebîl nekir, ew 18 kes geh xwe birin û çû Sûriyê. Elbet karesata Hekarê rûy da û çêbû awa çêbî berê nûke me gotî. Mixabinî Seyid Hesen li Sûriyeyê ma 79ê da Mam Celal tête Sûriyê. Mam Celal tête Sûriyê û Seyid Hesenî dibînî û gazî dike tê û supasiya wî dike wî helwestê wî yê camêrane ew helwestê wî yê kurdperwerane kirî ku nerazî bûye şerî biket û çend kesek jê li gel xwe xilas kirine Îran Hebîlayî supasiya wî diket û destxweşiyê lê diket û 21 roja Seyid Hesen itmînî te def Mam Celalî û pêk vetrîn û pêk vetarin. Teb'en vêre wek min gotî piştî borîna nêzîkî salekê li ser şerê Hekarî Mam Celal tête wêrê wek ku dibînin. Seyid Hesen daymen pêşte Elî Hizranê diket ku ev tişte em şên çareser bikin. Gel Mam Celalî tabî ku ev tişte çareser bibît aştiyek çêbît navbeyna hewa û wa da Kurd ku jî nemînîtin ev tiştê çêbî xeletiye têbet ev nêzîkî êk bîn û ew bîn. Mam Celal qenaetê bi axaftina wî dibînît di wê fetrê de Mela Mistefa li Amerîka dibînîtin. Mam Celal dibêjte ez ê namekê de mefte, ez ê namekê de mefte tu tişêyî ev ê namê bibey û biçiye def Mesûdî. Her êk bû taziya babê wî, her du jî zehkeyê ku ev kesê têxsîr ji ber ku ew ê têxsîr ew serkirde hindek hat gotiye tu kuştî hindek hat gotiye kuştî û me sehkê û bibiya wasîtek navbeyna me û qiyada me qet da. Eger tu bişê gote Seyid Hesenî. Seyid Hesenî gotî helbet ew qiyada qiyada me qet nika ew li Kurdistanê ez hemiyan das me hevalek êk bûn em birayet êk bûn. Ez dê hewlekê dem peywendiyekê gel wan çêkem eger rêk da min eger mecal da min dê çime Kurdistanê û dê vê namade ji bo Mesûd Barzanî bem û bo Îdrîsî bem û dê hewleka hindê dem ku em aştiyekê pêk bînîn. Teb'en vêre Seyid Hesen tête Qamişlî peywendiyê ji nav dat ketin û dibêjî tê ez hez kem bihêm wek qasidek, wek qasidekî aştiyê. Ew tiştê hatiye kîne şûleke xirab bi rast e min hindek kesê xilas kir ji ber ku min barî bi bira ku jê nebîye. Ez nûke jî dihêm qasidekî aştiyê nameka Mam Celal lef min ez hez kem geyme serkirdayetî ez hez kem geyme ewe em hez kem vê tiştî bi dîmahî ve bînin. Li wêrê peywendiyê bi wan dikin heta aniha hemiya nasîtin bi taybetî ew navê min gotî Kemal Kerkûkî Selîm Siwarî wan peywendiyê pê diket bêjnê bila bêt bêjnê cabê tenê yê Qamişlî bêjnê bila Seyid Hesen bêt û wê namê bînîtin û em dê wî gehînîn em dê li qedrê wî jî girin û dê wê wê namê jî gehînîne Mesûd Barzanî. Teb'en ev ê namê ji Mam Celalî werdigirt û Seyid Hesen ji Qamişlî derbazî Nuseybînê dibît û li wêrê çite Cizîrê li mala Hecî Subhî kom dibin gel endamê Qiyada Muweqet li gundê Şîva Mêzî. Şîva Mêzî li Cizîrê li wî gundî kom bin li gel Selîm Sûranî û Ebû Enterî û Mehmed Mehmûd Gergerî û Selahê Cizîrî û Kerîm Şengalî kom bin. Seyid Hesen Çît wek min gotî ji Qamişlî çite Nisêbînê, ji Nisêbînê çine Cizîrê, çine gundê Şîva Mêzî, Ilwêrê, van kesa dibînît, Selîm Sûranî, Ebû Enter, Mehmûd Gergerî, Selah Cizîrî, Kerîm Şengalî dibînît û dibêjite ez ê hatîm Wek qasid. Jiyana min hemî li gel hewa bûye, me pêk ve şerê kir, em ê tadîne menteqê û hedefa me tiştekî dî bûye û ev tiştê li Hekarî çêbî ne di berjewendiya miletê Kurd de bûye û şûreke xerb hate kirin. Lawa min ew biryar da, min ew kes negirtin, min nekuştin, min gel xwe birin min ê xilas kirin. Ez nûkeyê hatî me qasid ku em aştiyekê pêk bînin navbeyna xwe de. Û ez ê hatîm eve nameka Mam Celal Yef min bo Mesûd Barzanî û Îdrîs Barzanî ez hêvîdar im ez bişêm vê namê bigihîn û hîn rêkê bidene min ev çime wêrê hewa jî we'dê daye min ser we'da hewa ez ê hatîme vêrê ji Qamişlî. Ew dibêjtên dirist e. Tu bi xêr hatî li wêrê bêne em dê rabîn rêk kevîn. Ji wê re jî wextê dibêjîtin ez ji gundî derketîm û wext ku hatiye gotin ji gundî derketî li wê rê Seyid Hesen. Hest ket ku eva nûketê vekirinê hîleka diye û kemîneka bû danayî da wî jî bikujin. Li wê rê êkî ji wan vedigerî te vedibêjî Seyîd Hesen pê hesiye ku eva planeke bû ji navbirina wî dê wî ji gundî derêxîn da bikujîn. Li wê rê dibîte micadila wan û nîqaşa wan û şera devê wan. Bêjte we xiyanet li miletê xwe kir hewe li mijî kir hewe li ez hevalê ha me. Wa we'dê da min ku ez bihêrim. Wezaretî min nameka aştiya înay dê li wê rê biryarê den ber ku biryar bi wa hat bû ku Seyîd Hesenî bikujin. Li wê rê Seyîd Hesen destê nêzîktirîn hevalê dî tête şehîdkirinê. Li derveyê gundê Şîva Mêzê li waran dolekê çayekî dikujin û heta vê rojê jî kes nizane ka termê wî, cenazeyê wî kalkîrê ye. Mixabin kes nizanî kalkîrê ye. Heta nûke cenazeyê wî yê berze ye. Şehîd Seyîd Hesen bîte qurbaniyê Nakokiyên van hizba bite qurbaniyê şerê birakujiyê însanekê yê yê kurdperwer bû, însanekê mehrûm bû devera Zaxo. Piştî mirina xwe pênc zaroka dîv xwe ve têlîtin. Zarokê wî nûket mezin in. Gazinê te jî ew in dibêjin em nizanîn bavê me Planek bo hatiye kuştinê yan sefqet bi navbeyna we de hatiye kuştinê û şehîdbûnê. Bavê me tiştê xirab nekiriye. Bavê me ji gencatiya xwe yê bûye pêşmerge û kurdayetiya kirî. Me nezanîn dê rojek hêt her bi destê nêzîktirîn hevalê dû hête kuştinê. Ber ku neviya birayê xwe yê kurd bikujî. Bi rastî çeroka Seyîd Hesenî nevê min gulê bî û min zanî. Ez zor pê aciz bûm. Yanî ev kese cihê teqdîrê ye ku neviya şerê birakujiyê bikin. Belê xwedê çend şera birakujiyê di nav me de çêbî. Ka ew ê ku şerê birakujiyê qebîl nekirî û û xwe jê da paş gelek kêm bîne. Bara pitir ji wan guhê xwe da hizbê xwe û yê çûn birayê xwe yê di kurdê dikuştin mixabin. Yanî ev kesê ku şerê birakujiyê qebîl nekin divêt em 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 Destxweşiyê li we keyn, em spasê we keyn. Teban heyva çar bû 79ê, heyva çar bû 79ê bû. Dema Seyîd Hesen li wî gundê Şîva Mêzê li dervê gund teban bi destê nêzîktirîn hevalê wî tê şehîd kirin. Hevalê têja hevalê Canî bira. Ser çavet bi kerem ke. Alo. Belê belê kerem ke. Belê şewnim el gel te. Serçava, serçava, kerem ke. Dest xweşiya te dikim kak Mekî ser bernameyê te. Spasiya te dikim. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te. Eger tu bişêr televizyona xwe kêm ke, dengê televizyonê kêm bike veb dert. Baş e kak Mekî. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te evroke rastî wekî dibêjin te birînek kîr kîr vekir carek dî. Tu ça Şehîd Hesen ewî diyê Seyîd Hesenî? Ez kiça wî me. Tu kiça Şehîd Seyîd Hesenî? Belê ez. Tu li kîrê qewimî? Belê. Tu li Ewropa yan li Kurdistanê yî? Ne ne ez ê li Ewropa me. Ez ê li Holanda me. Tu li Holanda dijî. Belê kerem ke. Erê bi xwe. Dest xweşiya te dikim ser bernameyê te evroke. Belê spasiya te dikim. Û hîvîdarim rastî te çi nehêlat yanî hemî tiştê dilê me de te bi xwe got. Belê. Wekî te gotî bavê min dijî birakujiyê bî û ev tişte ebed qebîl nedikir û ji ber hindê jî mixabin hizar ca mixabin hinda bî. Bes em ne em ne peşîman in bavê min xwîna xwe day axa Kurdistanê. Her bijî her bijî. Destxweşiya te dikim bo her qesekê te gotî Spas. derheqê wî de. Rastî. Baş e ez ê pirsiyarekê ji te kem. Hîn wek malbata şehîdekî yanî piştî bavê te şehîd bî û bawer kem dayika te hîn pênc zarok xidan kirin. Baş e çi êkêtî yan çi partî, çi qatil û çi ew yê dî. Qet peywendiyek kesekê bi hewe kiriye carekê gotiye ka dê werin bavê hewe ser qeziyeka ya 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 niştîmanî hatiye şehîdkirinê, bavê hewe şerê birakujiyê nebiyaye, bavê hewe. 18 kesê ji mirinê xilas kirî, ser hindê hatiye şehîdkirinê, kesê peywendî xwe nekiriye yan partî negotiye hewa em daxwaza lêborînê ji hewa dikeyn, bavê hewa me yê kuştî û heta dîmekî qet tiştekî wisa çênebiye. Na bi Xwedê rastî kesekê çi peywendî li gel me nekiriye. Belê. Ne yeketiyê û ne partiyê. Û rastî jî ez neşêm yanî noke ser çîroka te gotî û te birînê di kîr û dîr te vekirine ve. Taban birînê tu her demê diheyn. Yanî tiştê gelek nexweş em nizanîn heta noke axa wî li kî ve ye. Yanî êk ji wan qehra tu nizanî ziyaretê bo bê te li kî ve bikin. Yanî nizan kî lê hatiye veşartin. Ne, em nizanin li kî ve hatiye veşartinê. Belê. Û kesek ji wan jî çi peywendî li gel me nekiriye. Û rastî jî ez ne nûke tiştekî yanî la hewle we la quwe tu nizanî navbeyna her du ka de hat hindakirinê. Belê. Ne yeketî peywendî kiriye û ne partî jî daxwaza di borînê ji me kiriye heger ewana we kiribit. Ez neşêm bêjim kî ji kişonê we kirî. Çimkî di navbeyna her du ka de hinda bî rastî. Û me'l esef û mixabin heta nûke kesekê pisyara xêzana wî û em mezin bîn jî eve 40 sal e, 40 û tiştek sal e kesekê li me negeraye negotiye ka biçikê di vî şehîdî çi lê hatin. Ne şehîdek bî li cephekê hate kuştinê û adî çû. Xwîna xwe da wekî te gotî 18 kes xilas kirin ji mirinê. Xwîna xwe da bû şoreşgerek bî yanî. Yanî eva eva nuke ku malbatê şehîda Muîz bin Kurdistanê û îhtîmamê pê neden ev tişte heşka min da hebî. Rehmetiyê bavê te sala nehê şehîd bî. Her hîn were jî şehîdê xwe nekiriye nuke jî nakin. Yanî ev tişte ya berdewam e dev hizbê Kurdî. Xwedê gelek mixabin rastî yanî her her biçîkekî wekî min ez ez zanim yanî û ez bawer im jî her her biçîkekê divêtin wextî babî wî şehîd bî ew hizbe an ew partiye an ew çi bitin bêt pisyara wan biçîka bikitin. Yanî dilê min bi min disojit û dilê min bi her biçîkek şehîdekê jî disojitin. Wextî ez gul bi wan çîroka yanî hêvî hêvîdar im bû dengê min bigehde her du ka jî yanî wextî êkit bite şehîd yanî pisyara biçîkê wî bikin. Kêmasiyê wana çi ne? Tiştek yanî me me çi nevêtin. Yanî navê vî navê vî şehîdî yanî wekî însan şehîd bi tu dibîn li welatê Ewropa û li her welatekê jî şariekê bi navê wî çêdikin. Tîmsalekê bi wî çêdikin. Medresekê çêdikin. Xanekê bi navê wî çêdikin. Yanî ev tiştê Ez ê pirsyareke ji te bikim. Ez ê pirsyar tu wek keçeka şehîdî ke Belê. Bavê te wek me behs kirî çawa tê şehîdkirinê. Tu ya amadeyî piştgiriya hizbeka Kurdistanê bike ya ve careka dî yan ne? An bîye endama hizbeka dî ya Kurdistanê? Xwedê taban ev e pisyarek kîr û dîr e. Erê. Û û û mesela amadekirinê ez amade me bo Kurdistanê, bo axa Kurdistanê. Ey saet xweş. Ne bo hizb ne bo hizbekî mueyen. Eger ez nûke bihêm û û daxilî parlemanê bikim û tiştekê bikim dê bo hemî parçê di Kurdistanê kim, her çar parça. Ne bo hizbek mueyen. Û hêvîdar im her kesek jî wisa bitin. Rastî ne bo partiyê û ne bo yeketiyê û ne bo PKK bim. Ne xwîna xwe bidim hizbek mueyen. Xwîna xwe bidime axa Kurdistanê. Kak Mekî. Bo dengê feqîra û hejara bitin. Her bijît, her bijît. Yanî amada min. Bileks ez serferaz bim heger ev tişte ez bikim. Destê te xweş bin. Her bijît. Bi rastî hîn diyar e perwerdeka niştîmanperwer wek bavê xwe. Şevnim Xan ya bavê hewe kirî nahate ji bîr kirin dev wijdana gelê Kurd. Rast e li dev van hizbê bêwijdanî hatiye ji bîr kirinê bes dev wijdana rasteqîneya miletê Kurd Ew serberzêt me ne, ew serwerêt me ne, ew şehîd. Ewa xwe daye kuştinê bo axa Kurdistanê, bo azadiya mirovê Kurd. Ewa xwe nedaye kuştinê ji bo bo ku hindek de bên weke hikûmranê Kurdistanê bin û talanê bikin. Em hemî em hemî fexr û şanaziyê her şehîdekê Kurdistanê hatiye dan ser rêka heq em fexrê pê dibeyn û em bibêjîne malbatê wan soz bîtin ku rojek bihêtin Hîn bibine serbilindê me, serwerê me ku kes êdî tîcaretê û bazirganiyê bi xîna şehîdan neket û bi malbatê şehîdan neket û bi xêzanê şehîdan neket. Em hemiyê dibînîn. Xêzanê şehîda çend rezîl in nûke li Kurdistanê, çend bêxwedan in li Kurdistanê, çend mihtac û muîz in li Kurdistanê. Xêzanê şehîda dibîne tebeqa hejara hejara Kurdistanê. Û me'l-ilm evê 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 diz û gendel wek paşayê dijîn, mixabin. Mixabin, erê wela mixabin, yanî dengê xwe ji saytê te, ji facebooka te û hêvîdar im her kesek yanî facebooka te neşir bikite. Her bijît. Wellahî wellahî şewnim xwe hêrişet mezin e ser min yanî filtere dana ser facebooka min şikiyatê li min kirîn bes pa em narawestîn em dê berdewam ji ber ku me umêdeka hey û me baweriya kayî. Umêd û bawerî û em divêt berxwedanekê bikin, berxwedanekê da em bi ser bikevîn, da em berdewam bîn. Nabît em birawestîn. Hêvîdar im bo her kesekê ê disehkite saytê te û disehkite bernamecê te yê live. Hêvîdar im tê bigehin xasatan cîlê me yê nûke yê yê cihêl çi hizba ve neête girêdanê. Heger bikit bila bes bo Kurdistanê bikitin, bo welatekê bikitin. Hêvîdar im ji her gencekê, ji her cihêlekê yê gendel gendel çûn, yê mezin mezin çûn, yê xwînmêj bila biçin. Hêvîdar im her cihêlek, her gencek bo axa Kurdistanê bes bikit wextî biçit parlemanî de bêjit ez bes bo Kurdistanê me, ne bo çi hizba me. Hêvîdar im guhê xwe bidine biçîkê şehîda û ne şehîda jî mixabin yanî ev hin des sal e Kurdistan yanî xewnek bî azad bibidin bo her kesekê heta nûke ji birsa bimirin an bê kehreb bin an bê av bin an feqîr û jar bin yanî heyf û mixabin tiştekî ebsat hiqûqêt însanî ne av û kehreb û xaniyek germ û xarinek can bû biçîkêt wana. Yanî mixabin hezar ca mixabin û û û ser înşallah her dem serferaz bî û destxweş bî û înşallah çi şehîd neêne çi şehîd neêne ji bîr kirinê û daxwaz dikim her kesekî babê min nas bikitin ji menberê te ji saytê te dît bitin kî ve bitin tiştekê bizanit ziyaretê wî bizanitin hêvîdar im bêjine me. Û nabêjim Xwedê Teala heqê me ji wana bistînitin, Xwedê her heqê me ji wana stînitin. Çi ne evro bidin sibe ye, ne sibe bid duzibe ye. Em serferazî ne babê xwe. Ez kiça wî şehîdî me yê xwîna xwe gorî wê axê kirî. Bilekis min babê xwe nedît ha. Tu dizanî min babê xwe nas nekir. Belê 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 xemeka giran e. Yanî bi rastî ez bêjim heta ez dê nûke girîm jî yanî. Min babê xwe nedît. Min çîrok gulê bîne babê xwe behsa babê min wisa hatiye kirinê wekî heçku menberek bête çêkirinê bo babê min. Alek bidiş wekî ala Kurdistanê bête rakirinê li ser menberê Kurdistanê. Wisa babê min e û eve ye jî û namire çi cara ne di dilê min de û ne di dilê her kesekê de jî ez bawer dikim. Û yê nûke gul bî bernamecê te bîn û yê destê wan a xwîna wî şehîdî û çend şehîdê dî riştîne wê erdê ib bêbextî û xedre li wan a hatî kirinê ez bawer dikim ew ne rehet in jî. Her kesekî mişterik bî di vê cerîmê de. Spas te dikim Şewnim xan, dest xweş bo vê peyamê te kirî, dest xweşiya te dikim. Ez jî spasiya te dikim kak Mehdî, înşallah her dem serkeftî bî. Ser serê min, birêzî, birêzî, birêzî.